Gundê Ezêr li herêma Xursê ya bi ser navçeya Qoserê ya Mêrdînê ye bînerên me. Ev gundê ku yek ji kadroyên pêşengên Tevgera Azadiya Kurdistanê Ferhad Kurtay ye. Ferhad Kurtay sala 1982 an li zîndana Amedê li dijî zilm û zordariyê bedena xwe dabû ber agir û şehîd bû. Rêber Apo sala 1979 beriya derbasî Rojhilata Navîn bibe, 17 rojan li vî gundî dimîne. Di hevdîtina heftê Hezîranê ya bi malbata xwe re dibêje, Eger rojekê derkevim yek ji gundên dixwazim ku biçim serdana wê bikim jî gundê Ezêr e. Yek ji şêniyên vî gundî Elî Aslan dibêje ku ew dixwazin Rêber Apo carekî din bibe mêvanê wan û ew li benda wî ne. 1978 û pêve gava ku Tevgera Azadiyê re naskirin çêbû pêve heqeten bala pergalê car de ket ser vî gundê Ezêr bi taybetî ji Xursê gişî jî ket ser vî gundê Ezêr. Gava ku îca bala wê ket ser vî gundê Ezêr 1993 de Carek din gund hat şewitandin. Yanî ku nesî em behsa gund wextê em bikin bi taybetî ji vê malbatê ya jî ji vî gundî heye. Me wê rojê wa hesab kir 17 heb şehîd heta 19 heb şehîd ji vî gundî ji vî gundî tenê. Dîroka vî gundî a herî balkêş a di dîrokê de cihê xwe girtî û me re nikare ji bîra bike yek jê ev e A Rêberê Gelê Kurd lê hêwirî ye. Rêberê Gelê Kurd piştî Tevgera Azadiyê ava kir û pê ve yanî roj 100% nayê bîra min hat vê dirahanê û bi qasî 17 roja tam bi qasî 17 roja li vî gundê han ma. Lefet piştî parêzer û em bêjin birêz Ocalan Emer wan çûbûn hevdîtinê jî ya jî hevalê me yî Weysî Ji cem hatibû jî wan rojan em çûn serdana wî me car di sohbet wanî kir. Xuya yî gi heqeten ew çend rojê wî li Xursê jiyayî heye cîg di jiyana wî di çêkiriye. Ji bîra nekiriye. Her tim jî behsa wan rojê gi li Xursê jiyayî dike. Heta tişkî wer jî gotibû, gotibû ku ez roja azad bibim di Kurdistanê de gundê herî serî de ez ê ziyaret bikim, ez ê herim ziyareta wî gundê Ezêr be. Tê xuyanîkirin di jiyana xwe de cihekî taybet jê re çêkirî yanî. Ez vekirî dibêjim eger rûna bi rastî jî derfet û îmkanî wer çêbibin bivê jî em ê bên gundê Ezêr ziyaret bikin çi derfet û îmkanê me hebe. Çi derfet û îmkanê me hebe heta ku em karibin em ê bixwazin em bibin liyaqî wî em car de bi saxî car de bi awayekî em çawa bêjin bi hişmendîk exlaqî em wî pêşwazî bikin û em bibin liyaqî wî.